Mehmet Özcan, Doğru Haber. Siyonistên qatilên hemwelatiyên Tirkiyeyê hêjî di nav me de ne. Xalit Nebhanê Xezeyê yê ku me bi îman, exlaq û tewekkulê nas dikir şehîd ket. Ew kalê Xalidê ku roniya çavê neviya xwe maçî dikir û şêre digot ruhê min. Apê Xalid ku carna bi destên xwe xwarin dida dayika xwe ya îxtiyar, carna zarok dilşad dikir, carna jî alîkariya xelkê Xezê dikir. Hema bêje mîsala sehâbeyên îro ya li dora Hezretî Pêxember bû. Ew ê ji niha û pêde wek şehîd bijî bi îzna Xwedê. Heyat û jiyana xelkê binbarek ê xelkê Xezê ji bo mislimanan û nemislimanan bi ders û îbretên xweş mîsalan tije. Xelkê Xezê mesuliyetên xwe bicîtîne. Gelo 57 welatên îslamî çi dikin? Terora Siyonîzmê ev 441 rojek û qirkirinê dike. Ma welatên misliman û em hêjî wan tenê temaşe bikin. Gelo îradeyeke weka Selaheddîn dernakeve ku van terorîstan bisekînin. Çima kesek welatek mesuliyetê nagire ser milê xwe û bi cesaretê ji her kesî re bibe nimûne û xweşmîsal. Li bendêne ku rejima Siyonîst her welatî îşgal bikin, lê binêrin li başûrê Sûriyê weka ji xwe re erd û eraziyan hildibijêrin û gavên îşgalê davêjin. Qatilê Netanyahu di ser de jî vîdeo dikişîne û belavî cîhanê dike. Lewra Siyonîst dibêjin dema êrişî her welatekê misliman bike, an jî îşgal bike, endîşe û tirsa lîderê wî welatî wiha ye. Eger ez midaxale bikim, ez ê bi Amerîka û hêzên Xerbê re rûbirû bim. Digel cewaba eskerî em ê dibin ambargoya aborî de bin. Ew baş dizanin ku ew di endîşeya ji hê xerabtir em ê ji meqam û saltanata xwe bibin. Çima ew rehettirin? Lewra digel 17,000 zarok jî di nav de 50,000 kes qetil kirin jî welatên misliman hê sefaretxaneyên xwe negirtine û sefîrên terorîstan paş ve nişandine. Em bi îxaneta welatên Ereban ên Xezê ji piştê ve xençerkirine dizanin, lê em Tirkiye ku dibêje em hamî û parêzvanên Filistînê ne û ti gavekî navêjin jî fehm nakin. Mesela herî li ber çavan ew e ku Hüdaparê teklîfa qanûna hemwelatiya dualî pêşkeş kiribû û di meclîsê de hatibû qebûlkirin. Lê hê jî nebûye qanûn. Lewra endîşe û tirsa Tirkiye jî wisa ye. Gelo Amerîka wê bibêje çi? Gelo ew qas jî nezêde ye. Ev hemwelatiyên dualî yanî hem welatiyê Tirkiye ne hem jî welatiyê rejima Siyonîstin diçin Xezê zarokan qetil dikin û paşê tên di nav me de destê xwe li ba dikin û di nav me de digerin. Rayedar jî çav û guhê xwe ji wan re digirin. Gelo wê hûn ê çawa hesab bidin Xwedê? Tamam, em qebûl dikin. Hêzên emperyalîst dewlemendiyên alema İslamê dizîne û van welatên İslamê dîsa bi vê dewlemendiyan wan îdare dikin. Paşê bi rastkêşa sînorên me wan xêzkirin û xizmetkarên xwe anî serê îdareya welatên İslamê. Vansazî û îdarevanan weka çek û sîlehê bi kar anîn û îstîmal kirin. Belê ev yek jî rast e. Bi van xizmetkarên xwe li Iraq, Efganistan, Misir, Sûriye û Filistînê gelek zulm li xelkê misliman kirin. Ev xelk bê tevger û hereket tiştin ku bi sîstem û nîzama navnetewî ve girêdayî bimînin. Lê her tiş li gor daxwaz û xwestekên hêzên cîhanî û emperyalîstan rûnadin û naqewimin. Hesab û planê Xwedê jî heye. İşgala Amerîkayê ya 20 sala dewam kiribû, ji nişka ve bidawî bû û Efganistan serbixwe bû. Dîktatora Bangladeshê Hesîna bi tevgerên xwendekaran ji meqamê xwe bû û qulipî. Herî dawî xelkê Sûriye gihaşt azadiya xwe. Ger Xwedê bixwaze ti kes nikare pêşiye bigire. Bes divê em li hember xeraban li cem qenc û başan bisekinin. Bi cesaret bibin, bi îzna Xwedê wê dawiya wê jî were.